ev kuştine, ev kine, ev nefrete nav gelê me da davî bibe. Hevceyî jî ev e. Îro ke hevceyiya her kesekê aştiye. Tiştê xirab jiyan diketin. Em bêjin ew nûzûkbûna ser destketiyên jinan, nûzûkbûna hevala civanan, nûzûkbûna civakê carek dî ser fikra şerên taybet, hişmendiya malbatî eşîrkî pêşêxistin û dîsa malbatan eşîran dêxin pêsîra hevdû. Me her tim gotiye em carê dî jî dubare dikin. Evê tekoşînê, evê partiyê tevayê Kurd hemû kirîne malbatek, kirîne eşîrek. Ew hişmendiya kevin ya paşvemayî ya feodal ya 100 sal vigele ded bezirkirin îro ke jî destê polîtikayên şerên taybet birên keçên vigele hevdû ded kuştin em qebîl nakin. Gelê me jî qebîl nakin. Me her tim gotiye em hember vê hişmendiyê ne. Bandû muhaykane gelek pirskerîkên em bêjin civakî jî li bajarê me tên jiyan kirin. Sera tiştê pûç, sera tiştê bêqîmet birên Kurdan çekê dikişin hevdû, ögdû dikujin. Îro hevceyê ev nîne em çekan dirêj ögdû bikin, ögdû bikujin. Îro roj roja tifakê ye. Roj roja yekîtî ye. Dayîkên me niha jî girtîgehan da berdelê giran didin. Hevalên me niha jî qadan berdelê giran didin. Hêviyê van em in. Em tûbiya destê xwe bidin hev, dilê xwe bidin hev, piştevanî piştgiriya hev bikin û hêviyên dayîkên xwe, hevalên xwe bînin cih. Ev zarok zarokê vigelin e. Şifayê ji bo wan zarokên 4 salî, 5 salî, 6 salî dixwazin. Hêviyê me evin, eve bibe davî, eve bibe musîbeteke mezin, yê ku heya îro ke dilê van qirêj tiştê xirab dikin. Bila xatira van zarokan îdî vê dilxirabiyê, vê neheqiyê, vê zulmê, vê dilqirêjiyê dest ji bikêşin.